Dema xweş bi bînerên hêja îro yekê du 2026 ango bultena me ya heftan a roja yekemîn ji meha Sibatê em ê ji we re pêşkêş bikin lê piştî vê navberê. Belê bînerên hêjê îro hûn ê bulteneke têr û tejê ya ku peyamên Yekîtiya Netewî tê de tê dayîn hûn ê guhdar bikin ji ber ku li ser asta Kurdistanê bi awayeke giştî çalakiyên ji bo piştevaniya Rojavayê Kurdistanê hebûn bi hezaran xelkê bajarê Qamişloyê yê Kantona Cizrê bi boneya yekê Sibatê roja piştevaniya Rojavaya Cîhanê û bilindkirina berxwedanê meşeke girseyî li dar xistin. Saziyên civakî, partiyên siyasî, şandeya KNK'ê û şandeya hunermendên Kurd beşdarî meşê bûn. Bi hezaran kesî silav ji Kurdên Başûr, Bakur û gelê Kurd yê li diyasporayê re şand. Kesên li meşê axivîn diyar kirin ku Kurdan ji cîhanê re da diyar kirin ku dema yekîtiya gelê Kurd e, yekîtiya Kurd heye û gotin, Meşa me ji bo parastina nirxên şoreşa Rojava ne. Me bi destê xwe ava kirin û em ê biparêzin. Hate gotin cihê ku Kurd lê hene, berxwedan ji bo Rojava lê heye. Gelê Kurd bi berxwedana xwe cîhan rakir ser piyan. Her wekî jî dervey yekîtiya gelê Kurd kes nikare destkeftiyên gelê Kurd jî biparêze. Ji bo berxwedana gelê me yê Başûr ku îro li Qamişlo ye. Berxwedana gelê me yê Bakur ku îro li Qamişlo ye. Berxwedana gelê me yê Rojhilat ku îro li Qamişlo ye. Berxwedana gelê me yê li Ewropayê û diasporayê ku rê bi rê şev û roja xwe kirinî yek îro li kolanan e. Em ji tevahî cîhanê re dibêjin em Kurd in, em hene, em ê hebin. Dema dayikek dibêje hetanî ev ax hebe em ê wekî Kurd hebin, em ê parastina axa xwe bikin. Bi berxwedana xwe, bi îradeya xwe, bi tekoşîn û xebata xwe We dinya hemû rakir ser piya. Ji îradeya gelê Kurd, ji bilî israra gelê Kurd, ji bilî berxwedana gelê Kurd tu kes nikare berjewendiyê me biparêze. Di vê roja dîrokî de, di vê xebat û tekoşînê de ev ê ya tu carî tu carî wê ji bîr neke. Lê baweriya me, baweriya me bes bi gelê me, bi yekrêziya me, Bi yekîtiya me neteweyî tê. Em bi. Ava dil bavgê bavê şehîdan e. Ev yekîtiya gelê Kurd rastî jî hêzekî herî mezin e ji bo Kurda. Dibe ku tank û top û teyarê gelê artêşan hebe ama ê me îradeya yekîtiya gelê me heye. Em dikarin li her derê li her cihê li hember vê dagirkeriyê em ê em ê li ber xwe bidin. Êrişên li ser Rojava ne li ne ji rêzê ne. Felsefe û bîrdoziya Serok Apo herî bêtir li axa Rojava şîn hatiye. Ev dijminatî, dijminatiyekî bîrdozî ye. Gelê me jî li her derê nav şervan e. Ji nav navê gulan gulên her gulê bêne te ye. Em mirovin tev însan in her gelî rengek heye. Dest bidin destê ev dida kes kesî ne zêde ye. Mil bidin milê ev dida salên xweş pêşiya me ye. Salên xweş. Belê me di destpêkê de got em ê îro gelek dîmenên ku hêjayê dîtinê ne ku bi hezaran gelê Kurd yê li Rojava û her wiha yê li beşên din yên Kurdistanê jî bi meş û çalakiyên ku li dar xistine peyamên wan ên ji bo yekîtiyê em ê bênin li ser ekranê. Destpêkê me ji Qamişlo dest pê kir lê her em bi Rojava em ê dewam bikin ji ber ku ji Dêrikê heta Girkêlegê ji wir heta Amûdê û Dirbêsiyê jî Meş hatin lidarxistin, her wiha hate gotin, Serhildana gel, seferberiya giştî û yekîtiya neteweyî misogeriya parastina destkeftiyan e. Berxwedan jiyan e! Berxwedana Rojava! Yeka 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 hebûna me yeka. Bijî yeketiya gelê Kurd! Yeketiya gelê Kurd! Yeketiya gelê Kurd û Kurdistanê ye. Bijî yeketiya gelê Kurd û Kurdistan. Em derbasî aliyê Hesekê bibin bi hezaran xelkê Hesekê û Tiltemirê jî di çarçoveya çalakiyên yekê Sibatê roja piştevaniya Rojavaya Cîhanî de meş û mitîngên girsê li dar xistin. Xelkê di meş û mitîngan de jî diyar kirin ku azadî bêyî berxwedanî nayê bidestxistin. Li mitînga Hesekê şêniyan piştgirî da Yekîtiya Gelê Kurd. Her wiha hate gotin ku şoreş bi dawî nebûye û wan qonaxeke nû ya têkoşînê dest pê kiriye. Hesekê, Qamişlo, Serêkanî û Efrînê Kobanê ye. Azadî nêzîk e, berxwedan nêzîk e, serkeftin ya me ye. Kurdin ev. Dema mere berxwedaniyê bike azadî pêk tê. Berxwedanî pêk bê roja bûyîn serkeftin misoger dibe. Li Kobanê Dema ku berxwedanî pêk hat, roja cîhanî ya Kobanê hat êlankirin. Îro jî ji ber ku berxwedanî heye, bi taybet 26 roj derbas bûn, di nava berxwedaniyeke bê hempa de gelê me ber xwe didin hemû qadan. Îro roj, roja Rojava, roja berxwedanê, roja serhildanê, roja azadiyê tê elankirin. Bijî berxwedana Kobanê! Bijî berxwedana Kobanê! Bijî berxwedana. Yek ji parçeyên Kurdistanê yên ku ji roja destpêkê ya êrişên li ser Rojava û heta roja îro herî zêde piştevaniyê dike ew jî Başûrê Kurdistanê ye. Li Başûrê Kurdistanê jî careke din ji bo piştevaniya Rojavayê Kurdistanê çalakî hebûn. Li Qeladizê, li Wargeha Şehîd Rostem Cûdî ya Mexmûrê û Şengalê bi çalakiyan piştevaniya xwe ya ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê nîşan dan. ئازیزان لەم گۆڕەپانی مەردانەیە ئێستا. Tînan! Tînan! Bijî! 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 Kurdistanê nîşandanî helwêstî Kurdanetan. Bijî berxwedana Rojava! Em wekû xelkê Şingalê em dîsa we dikine dubare û sê bare û çar bare hem xelkê Şingalê em hatîne em bêjne xelkê Rojava em bi we reyne bi malê xwe bi halê xwe bi ruhê xwe em piştevaniya we xelk û Xelkê ê Rojava dikin. Dîsa dubare em ê derfetê dine xelkekî me yê dîtirê jî heke wan peyv heye bipeyivin û hûn dîsa bi xêr hatin û destxweşiyeke germ em li we dikin. Evro em li vê derê em hadir bûne wek miletê Êzidî ê Şingalê ji ber em piştgiriya xwe ji miletê Rojava re seha Şingalê em ji wan re em xwe. Tiştê serê qîçê me yê Êzidî de anîn li wê derê serê Qîçê Kurdan jî dianîn. Miletê Rojava. Cidayî em bi ruhê xwe, bi canê xwe, bi çend tem deynê wan î ser me ye, em deyndarê di wan in, em bi ruh û can bi xelkê xwe yê Rojava re. Li Bakurê Kurdistanê û li nava Tirkiyeyê jî li dehan bajar û navçan çalakiyên girsê hatin lidarxistin. Ji Şirnexê ango em bijin bajarê vê aliyê yê ku di nexşeya Tirkiyeyê de bigire heta aliyê din yê Tirkiyeyê li Stenbolê bigire Dîlok, Wan, Riha, Agirî li herêma Serhedê, Botanê li her derê gelê Kurd daketin qadan bi sedhezaran daketin qadan heta ku niha ez Vê nûçeyê jî wê ji we re pêşkêş bikim, dîmenên hêja yên ji wan çalakiyan yên Bakurê Kurdistanê êdî li ser malperên ajansan tên parvekirin lê di çalakiyên ku bi taybetiya li Pirsosê ya ku li kêleka bajarê Kobanê de ye jî peyama herî eşkere hate dayîn û hate gotin, Bila rojava xwe bi tenê nebîne, em li pişta we ne. Belê ev çalakiyên piştevaniyê yên ji bo Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî yekê Sibatê roja piştevaniya Rojava a cîhanî ku hate lidarxistin de hem li Bakurê Kurdistanê hem li Başûrê Kurdistanê hem li Rojavayê Kurdistanê hîna çalakiyên li Ewropayê jî têne lidarxistin. Dîmenên wan yên hêja yên ku bi ser malperên dijîtal têne parvekirin û bi taybetî li ser ajansan jî di weşanên xwe yên bê de jî em ê bi we bînerên hêja re parve bikin. Lê niha em derbasî yek ji mijara sereke yên din bibin ku ew jî Serokkomarê Fransê Emmanuel Macron derheqê geşadanên dawî yên li Sûriyeyê de bi Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî û Serokê Hikûmeta Demkî ya Şamê Ehmed El Şara re axivî. Qesra Serokatiya Fransayê ragihand ku ev peywendî duh pêk hatiye. Di wê peywendiyê de Macron bi rengeke piştgiriya agirbestê kiriye û daxwaza pêkanîna wê ya giştî kiriye. Her wekî diyar kiriye ku ew girîngiyê dide dewamkirina şerê li dijî DAIŞ'ê. Di peywendiyê de Serokê Fransayê piştgiriya xwe ya bo gelê Sûriyeyê bi giştî û bi taybetî jî ya ji bo gelê Kurd diyar kiriye. Li aliyeke din Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî û Serokê Giştî yê Partî Demokratîk Kurdistan PDK'ê Mesûd Barzanî jî bi telefonê axivîn. Ofîsa Mesûd Barzanî derbarê mijarê de daxuyaniyek da û diyar kir ku Barzanî û Ebdî bi rêya telefonê hevdîtin pêk anîne. Li gorî daxuyaniyê di hevdîtinê de li ser geşedanên dawî yên li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê peymana di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Sûriyeyê de hatiye nîqaşkirin. Ji ber dorpêça li ser Kobanê rewşa jiyanê her ku diçe zehmet dibe ji pêdiviyên jiyanê yên rojane zêdetir rewşa nexweşan jî roj bi roj di vê çarçoveyê de her ku diçe zehmet dibe bi taybetî kêmaniya dermanan metirsiya li ser jiyana xelkê Kobanê zêde kiriye di vê çarçoveyê de hevserokê Encumena Cîbicîkar ya Kantona Firatê Ferhan Hac Îsa bang li hêzên garantor û hêzên cîhanê kirin ku di zûtirîn demê de dorpêça li ser Kobanê bidin rakirin û korîdoreke mirovî jî ji bo Kobanê bê vekirin. Tadê hişmendiya ku xwe bi tenê nas dike yanî pêkhatiyên din dixwazin qir bike, tune bike. Yanî civakek, miletek bêtirî nîv milyon însan di xwarin, vexwarin, bazirganî, kehrebe, av, derman tijê qut kî yanî. A herî Giran û bi êş tu mal û milkê wan jî talan bikî. Niha li gundewarê Kobanî talanî tê kirin. Lê ema te'del Kobanî nebûye û heya niha jî te'del Kobanî dibe. Heya niha jî Kobanî di hundir dorpêçkirineke herî giran û zehmet de ye. Yanî çend selkê xwarinê û nizam şandine û erê na têrê nake ve. Bajarê Kobanî bigire alim bi şîrîzarêkî heyirî yanî. Yanî agirbest hatî elan kirine, heye niha di gundê me de ne, heye niha talanî tê meşandin. Talaniyeke herî bi zehmet Kuştin jî heye. Kiryarên derveyî pîvanên mirovahî ne yanî. Em vê vekirî ji hev dira bêjin. Careke din ez bang didim bi navî Rêveberiya Xweser, bi navî xelkê Kobanî, bi navî herêma Kobanî, bi navî civaka Kobanî, bi navî însanên sivîl, pîr û kal û jin û mendal, bi navê wan hemiyan Êdî bes e. Rawestandina vî şerî li hember me, va dorpêşkirina li hember me, mudaxilake navdewletî, dewletên garantor ê ku dixwazin vê rêkeftinê bi rê ve bibin, ev rewşê ku li Kobanê tê meşandin were were sekinandin. Sibeda destpêkirina îtîfaqê ye yanî ji berî ku destpêkirina îtîfaqê gerek ev tiştên Îhtiyacî Kobanî were ew kirin. Yek jê riyek karîdor were vekirin. Kobanî bî di Kobaniyan e. Bîtirî 500,000 însan îro di Kobaniya de jiyan dike û derfetên jiyanê li Kobanî û xwarin vexwarin tune. Yanî çend selê xîzayî hatine derbas sefir kirine vina têrê nakî. Tenê kerîdor ji me re vekin em xelkê Kobanî karin xwe bi rê ve bibin. Ber xwe dûn em zanin mirin li pêş me lê em îstî xwe xwar nakin. Em serî xwe xwar nakin. Dibistanên Kobanê bi koçberan dagirtîne li şûna xwendinê. Ev dibistan bûne wargehên koçberan hevkara me Leyla Ebdî. Çîroka malbateke ji Girê Spî radigihîne ku ji ber êrişan du care ev malbat dev ji cih û warê xwe berdide. Koçber dibêjin vê gavê tiştek li cem wan peyda nabe û dixwazin li warê xwe vegerin. Temaşevanên hêja, vê carê jî em li dibistanekê ne li bajarê Kobanî ye. Hemî dibistanên Kobanî îro bûne cihê ku koçber lê dimînin. Wekî ku dîmen de xuya dike pişt me. Ev dibistana ku gerek îro zarok tê de perwerda xwe bidîtane lê ji ber şer û koçberî ev bûye cihê ku bi sedan malbatên koçber li vê derê dimînin. Ev koçber kî ne? Berê carekê di 2019 ji Girê Spî koçber bûne. Li kampa koçberên Girê Spî li nêzî Eynîsa û Tilisemin diman. Ji ber êrişên çeteyên hikûmeta Şamê neçar mane careke din koçber bibin. Vê carê jî berê wan Kobanê bû. Wekî ku hûn dibînin di vê dibistanê de bi cih dibin. Niha em ê berî xwe bidin yek ji koçberên ku hatine vir ku du caran di koçberî re derbas bûye ku em çîroka wî nas bikin hem jî em helwesta wî derbarî va êrîşan de bizanbin. Xalo destpêkê tu bi xêr hatî Kobanî. Rixmê ku ne ne di rewşekî aram de hûn hatin lê îro tu ji me re bibêjî rewşa we bi çi rengî ye? Rewşa me em koçber bûn kampê bû. Kampa Tene Birêlê Spî. Ra kam çû. Em hatine vê derê bajarê Kobanî. Beriya wê jî wan ji Girê Spî koçber bûn. Girê Spî koçber bûn erê. Em hatine vê derê ketin em hatine Kobanî. Kobanî welatê me zimanê me. Em ketin Kobanî. Em ha va vaya mekteba a zarokan e. Em em gelek em gundê Gurehzan em gundê Gurehzan em 45 mal in 47 mal in. Em xwe de herin bajar tijî bî hemî tijî bîye. Em hat ketine vê mektebê em pê sekîne a zibistan e. Mazot tune, kerebe tune, av tune. Yani nan, nan tê din elhamdulillah. Em çi bikin? Yani tiştê te me qerîb baye, tiştê ku li ber çay me xewne baye. Wekî din ne mesela malê kerîm, malê kerîm mêvan bî, alem kişkî hat. Baba yekê bî alemê çi bike. Dîsa hemû insan kete bê derê, dîsa millet birda mesela ketine mekteba re têda sitar dibin û em gil hevin. Em dixwazin em vegerine welatê xwe, em vegerine mesela gundê Gurhiso, Girê Spî, em vegerine wira welatê me. Em dixwazin Ev sê rojin alîkariya ji bo Kobanê hatê şandin li deriyê sinorî yê Pirsosê tê astengkirin. Hêzên Ked, Demokrasî û Aştiyê li navçeya Pirsosê bang li rayedarên Tirkiyeyê kirin ku derê vekin da ku alîkariya mirovî bigihêje Kobaniyan. Platforma Parastin û Hevgirtinê ya bajarê Amedê 25 barhilgirên alîkariyê ji bo Kobanê şand. Lê Tirkiye nehişt ku ev alîkarî derbazî nava bajarê Kobanê bibe. Hêzên Ked, Demokrasî û Aştiyê têkildarî mijarê li qada navçeya Pirsûsê ya Rihayê daxuyanî dan. Di daxuyaniya li navçeya Pirsûsê ya Rihayê hate dayîn de bang li rayedarên Tirkiyê hate kirin ku deriyê sinorê Kobanê vekin da ku alîkariya mirovê bigihêje Kobanê. Belê bînerên hêja me got ev sê rojin alîkariya ku tê xwestin derbasî Kobanê were kirin lê hîna jî li Pirsosê ye rê nayê dayîn ku derbas bibe ji bo vê yekê hevseroka Dem Partiya Rihayê birêz Ayşe Sürücü bi me re amade ye. Dema xweş be. Dem baş serçava. Belê hevala Ayşe me tişta ku ez destpêkê dixwazim bêjim ev sê roj e hûn dixwazin alîkariyê derbasî bajarê Kobanê bikin ji ber ku beriya ku ew em peywendiya zindiya bi we re çêbikin rewşa li nava Kobanê me bi bînerên xwe re parve dikir dibêje tiştek nemaye sedema sereke ku nahêlin ev alîkarî derbas bibe çi ye? Yanî çi tê gotin çima nahêlin derbas bibe? Serî de em hemû temaşevanên Ronahî TV silav dikin û em dîsa berxwedana ku li Rojava ji şeşê çile de dest pê kirî em wê berxwedanê jî bi rêz bi hurmet û bi rêzdarî silav dikin. Wek we jî got ev sê rojê alîkariya ku li Amedê ji alî sazî û rêxistinên civakî ve hatibû komkirin li ketina Pirsûsê de hatî rawestandin û destûr nayê dayîn ku ew alîkarî bigihêje Kobanê. Yanê bi vê yekê re aslında ev tiştê ku diqewime kirineke li derveyî mirovahiyê ye. Îro ji di 2014 de gelê Rojava, gelê Kobanê berxwedanek bêhempa da meşandin û di wî şerî de bi hezara cangorî û pakrewan da. Piştî wê yekê jî li Rojava, li Kobanê xweseriyek em bêjin modeleke ku hemû gel tê de. jiyan dike ku jiyanê re bibe mînak ava kirin. Lê şe û bermayiyên DAIŞ'ê tehemulî wiya nekirin. Tabî di nava vê êrîşê de hêzên navneteweyî ku dixwazin Rojhilata Navîn dîzayn bike jî hene. Hinkî jî bi sorkirin û erêkirina wan re dîsa li Rojava li himber pergala ava bûyî li himber Kurda şerek hat destpêkirin. Û dîsa di wî şerî de ew şerê ku di şeşê çile de ew êrişê di şeşê çile de hat destpêkirin li Heleb û taxa Şêx Meqsûd û bi wan êrişana re gelek kesî jiyana xwe ji dest da û ew êriş li tevahiya Rojava belav bû. Li alîkî êriş, qetilkirin, li aliya din jî ambargoya nan û xwarinê li ser gel tê meşandin. Yanê em bêjin îro em dizanin li Kobanê ambargo heye û hatî wê astê ku zarok ji ber seqemê jiyana xwe ji dest didin, ji ber sermaya zivistanê pênc zaroka jiyana xwe ji dest daye. Em êşa gelê Kobanê û Rojava di dilê xwe de hîs dikin. Em li cem gelê Rojava ne û dîsa gelê Kobanê, gelê Rojava Bi ambargoya birçîbûnê re jî rû bi rû ye. Ceyrana wan hatî qutkirin, ava wan hatî qutkirin. Wek gelê Bakur em jî vê em bêjin tengasî û zexta ku li ser Rojava tê meşandin, li ser Kobanê tê meşandin em qebûl nakin. Ji ber vê yekê jî ew alîkariya ku hatibû komkirin 25 tir, ew 25 tirana me xwest em bişînin. Kobanê û ji bo gelê wê derê yanê di nava wa tirana de çi heye gelo? Ji bo zarokên biçûk şîr heye, mama, dîsa av heye, mesela çiqa tir tenê av tê de ye û xwarin û pêxwarinî heye. Feqet mixabin walîtî û waliya Ruhayê û wezareta Tirkiyê a karê hundir destûr Ew tirên alîkariyê derbasî Kobanî bibe. Yanê asna bi vê biryara wan nêzîkatiya wan bi ti rengî nayê. Hevala Ayşe niha tiştek ku ez dixwazim em hinekê zelal bikin fêm bikin yek ji ew e niha çi sedem nîşan dikin di wexteke ku bajarek weke we janî ziman pêşa niha jî di nûçeyên xwe de me parve kir xelkê Kobanê jî dibêje di wexteke ku tiştek li nava Kobanê nemaye êdî wek we janî ziman ku Ji şîrê zarokan bigire heta xwarin û vexwarin de êdî kêmanî heye û pirsgirêk derdikevin. Asta karasetekê li nava bajarekê rû dide û li kêleka wê sedemên ku neşandina vê alîkariya ji bo Rojava çi nîşan dikin? Tenê ku ji ber ku Kurd in. Heval ciyê ez lê zêde deng heyî dengê we min hinekî fêm kir ez qasî ku min fêm kir ez bersivê bidim. Belê. Yanê sedemê astekê yanê bi ti rengî nayê qebûlkirin. Dibêjin deriyê Kobanê ê Murşîd Pinarê ku ew deriyê di navbera Kobanê û Pirsûsê de yê, dibêje qedexeyê ji babeka ewlehiyê de em nika destûrê bidin. Em jî dibêjin destûr bidin, hewce bike em ê wek hevserokê bajêr, wek partiya demê, wek nûnerên sazî û rêxistinên vî bajarî em ê bi vê alîkariyê re jî herin, bi va 25 tirana re. Hûn destûr nab ew ê biçin, wê viya teslîmî wir bikin û wê vegerin. Hema em bêjin hinceteke bi rastî tune li holê. Hinceta wan dibêjin qedexeyê nabe. Em dibêjin deriyê Kobanê vekin, deriyê Murşîd Pinarê bira ji bo alîkariyê vebe. Yanî ev ambargoya bira bi dawî bibe. Pêdiviya gel ji vê xwarinê heye, ji vê alîkariyê heye. Pêdiviya zarokan ji şîr heye. Mixabin asna dewleta Tirk, rayedarên dewletê bi vê nêzîkatiya xwe careke din jî piştgiriya xwe a bi HTŞ'ê û DAIŞ'ê re dide nîşan. Belê. Yanî çawa ku di 2014 de digotin Kobanî ket û ha ket û neket di encama berxwedana gelê Kurd de, keç û xortê Kurd de, îro jî ji birçîbûna zarokên Kobanî re, ji birçîbûna ew ambargoya ser gelê Kobanê re temaşevan in û nahêlin alîkarî bigihêje Kobanî, naxwazin alîkarî bigihêje Rojava. Yanî daxuyaniyên em li vir didin, meşên em li vir dikin hemû bi qedexeyan re û bi em bêjin dorpêçê re derbas bûye. Nahêlin em bimeşin. Me ve ji berpirsyarên wan re jî got. Yanî me got em li himber DAIŞ'ê dimeşin, em li himber HTŞ'ê dimeşin. Ew çete ne û îro li Rojava gelê Kurd li wir e, xizmên me li wir in. Em van êrişan qebûl nakin weke gelê Ruhayê, weke gelê Pirsûsê, weke gelê Kurd. Em. li cem Rojava ne, hûn çima pêşiya çalakiyên me digirin, hûn çima pêşiya meşên me, daxuyaniyên me digirin? Hûn bi vê yekê re dixwazin çi bêjin gelo? Gelo hûn dibêjin em li cem HTŞ'ê ne, vekirî bibêjin. Ema pratîka wan vekirî nabe lê pratîka wan viya dide nîşandan. Pêşî girtina meşa, pêşî girtina çalakiya, pêşî girtina ew alîkariya tirên alîkariyê ê ku dike derbasî Rojava bi, yanê bi vê nêzîkatiya xwe yanê ew piştgiriya xwe na bi HTŞ'ê re dide nîşandan. Hûn dibêjin ev nêzîkatî hûn dibêjin ev belê hûn dibêjin ev nêzîkatiya hikûmeta dewleta Tirkiyê raste rast Piştevaniya HTŞ'ê ya ku dike û ji ber vê yekê bi vê awayî dike. Piştevaniya HTŞ'ê Belê. û DAIŞ'ê dike. Rast e. Belê. Ez ev nêzîkatiya wan vekirî vekirî piştevaniya HTŞ'ê û DAIŞ'ê dike. Yanî îro 25 tir ew alîkariya gere ne di wa 25 tirana de be. Ev sê royê ew tirana hatine rawestandin. Ew alîkarî gere niha îro li nav gelê Kobanî ba, nav gelê Rojava ba ew şîra gere bigihîşta zarokên Kobanî, pitikên Kobanî, ew ava gere bigihîşta gelê Kobanî. Ji ber ku pêdivî ji avê heye, ji bo pitika ji şîr heye, ji bo xwarin, ji bo mirova pêdivî ji xwarinê heye. Ama ev sê roj e ew xwarina, ew pêdiviyên însanî ê mirovî di 25 tirra de hatî rawestandin. Em jî niha nobetê de ne li ber li ber wan tirra nane. Çimkî dibêjin van tirrana jî vir kaş kin, bibin, em destûrê nadin. Bela wala ji ez dixwazim yek du pirsên me yên din jî hene ji ber ku bultene ez gelek nûçeyên din jî yên têkildarê rewşa Kobanê û giştî heye em dixwazin bi bînerê xwe re parve bikin lê du pirsên din jî yên sereke hene ku ez dixwazim ji we bikim niha ji xwe li îro hema bêje li tevahiya bajarên Bakurê Kurdistanê weke Dem Partî wek çalakiyên berfireh hatin lidarxistin beşek ji van dîmenên ku van çalakiyan me bi bînerên xwe re parve kir li hemberî ev helwesta ku hikûmeta dewleta Tirkiyê Di rewşa di kes em bijin di aliyê Kobanê de nîşan dike de gelê Bakurê Kurdistanê îro bi van çalakiyên xwe helwesteke çawa nîşan da ji ber ku li bajarên Tirkiyeyê jî çalakî hebûn û piştre jî pirsa me ya duyemîn vê carê taybet girêdayî dem Partiyê ye. Heval cî ez lê deng pir zêde heye min dengê we fêm nekir min tenê dengê Tamam ez car ez careke din dubare bikim eger ku niha dengê min. Pirtasê hûn pirsa xwe pirs kin. Belê. Ez dibêjim îro ku çalakiyên hate lidarxistin we bawekî eşkere peyam da hikûmeta dewleta Tirkiyê. Min fêm nekir ez kurtasî vê bêjim. Belê. Îro li Pirsûsê li gelek li Tirkiye û hemû bajarê Kurdistanê çalakî hebûn. Îro yekê Sibatê roja piştevaniya Kobanî a cîhanê bû. Ez roja piştevaniya Kobanî a cîhanî Li hemû gelê Kobanê û li hemû gelê Rojava û gelê Kurd pîroz dikim. Me jî weke bajarê Ruhayê, weke navça Pirsûsê em li Pirsûsê di tenişta Kobanê de li hev civiyan. Me xwest em meşikê li çê bikin. Me daxuyanî da çapemeniyê. Piştî me daxuyaniya xwe da, em dest me dest bi meşê kir, em bi ser destwerdana polîsan re rû bi rû man. Gaza îsotê bi ser gel de reşandin, êrişî me kirin. Di encama wê êrişê de di ser deh kesan re hevalên me çavkirin. Niha hejmar hîn tam zelal nebûye ama zêdeyî deh kesa kes mirov di bin çavan de ye. Lê tevî ew qas astengiyan jî gel ji qadê neçû, tevî lêdanê, tevî gaza îsotê gel êdî çembera wan em bêjin mertalên wan qelişîn yanê qelişîn rên dan em meşiyan heta ber partiya xwe. Em çûn Gel pir bi hêrs e, gel gelê Kurd, gelê Ruhayê, gelê Pirsûsê ev êrişên li ser Rojava qebûl nake, êrişên li ser Kobanê qebûl nake. Em heta dawiyê bi gelê Rojava re ne, em li cem gelê Kobanê ne. Em ê ku herî zêde ew êşa Rojava û gelê Kobanê jiyan kir ew bajarên zêde hîs kir yek jê Ruha bû, Pirsûs bû. Ji ber ku dema bi meha li li Kobanê şer berdewam dikir gelê Pirsûsê û Kurd Ji gelek bajarên hatibûn li Pirsûsê di nobetê de man bi meha, bi heftriya, bi dehriya bi meha. Yanê ew pakrewanên hatin vî gelî bi destê xwe ji derî girtin. Ew gelê ku bi sedhezara gelê ku ji ber şer reviya li vira li malê xwe kirin mêvan. Yanê em wê êşê baş fêm dikin û em heta dawiyê jî li cem gelê Kobanê ne, em cem gelê Rojava ne. Çalakiyên me wê berdewam bike heta ku aştiyek mayînde. Heta ku çareseriyek rastîn pêk were, weke bajarê Ruhayê, weke gelê Kurd em ê jî li ser piya bin û em ê çalakiyê xwe yên demokratîk berdewam bikin. Belê, Ayşe Surucu hevseroka dem Partiya bajarê Rihayê bû mêvanê bultena me ya saet heftan. Em ji bo beşdarbûna we gelek gelek spas dikin. Tevî ku kêmaniyên û pirsgirêkên deng jî hebûn gelek gelek spas. Serçava şev baş, êvar baş. Berê bînerên hêja bi taybetî rewşa li Kobanê me got bi qasî Kobanê li aliyê Bakurê Kurdistanê li aliyê Pîrsosê li aliyê Rihayê xelkê me yê Bakurê Kurdistanê ji bo ku ev dorpêça li ser Kobanê bişkênin gelek di nava hewldanan de bû ji bo vê yekê ji xwe Hevseroka Dem Partiya Rihayê me hewl da em rewşa li wir wê çawa bikaribin alîkariyê zext bikin ku alîkariyê derbasî Kobanê bikin me bi we bînerên hêja re parve kir. Lê her em ê bi Kobanê dewam bikin ji ber ku dayikek ji Kobanê behsa dorpêçê dike ew dibêje ku rewşa wan pir xerab e û zarok bê derman e her weke destnîşan dike ku armanca van kirinan tunekirina gelê Kurd e. Û rewşê me Kobanê jî hîro rewşeke teng e. Em kirine hîsarê ye, dorpêç e û ne derman heye. Zorî zêçikê me gî birçînan re, gî di serma re yanî gî serma re ewa re gî qefilîne de. Û em hîro ew me dewleta re heye ku zarokê me yanî bê derman, bê tişt hîro qefiline ji serma re, ji birîndarî bê derman in. Em kirine em dixwazin meseleyê hîro riyakê ji me re vekin, riyaka me em in vekin ku em qamûş lê gin, bi deran gin ku çiqasa me dorpêç kin yanî me em e ber xwe bidin ku em di Kobaniyê de jî em gişkî herin, em ji Kobaniyê dernakevin. Bes dewlet yanî hîro çavê xwe girtine ku hîro ji Kurd re çavê xwe girtine ku zarokê li ber me diqefiline û ku zarokê me birîndar dibine yanî Seîd tiştekî nagîne me. Pir kirine hîsarê yanî ku dibê kurmanc yanî hedefa wan Kurd e. Navê Şehîd Ehmed hêmin ket dîroka gelê Kurd e. Şehîd Ehmed bû şehîdê yekemîn yê seferberiya giştî ya ji bo Rojavayê Kurdistanê li ser vê yekê jî Li bajarê Kerkûkê Başûrê Kurdistanê wê peykerê Şehîd Ehmed bê çêkirin. Saziya Kerîmî Elke ragihand ku wek rêzgirtina li berxwedan û canfedayî ya şehîdê yekemîn ê seferberiya giştiya ji bo Rojavayê Kurdistanê Şehîd Ehmed Hêmin wê li Kerkûkê ji aliyê Dixtor Taha Resûl ve peykerek were çêkirin. Piştî temambûna peyker wê li cihê jidayîkbûna şehîd û li cihekî guncaw weke sembola yekîtiya Kurd were danîn. Her wiha saziya Kerîmî Elke ragihand ku weke rêzgirtineke ji bo Şehîd Ehmed Hêmin wê goreke hêja bi şêwirmendiya malbata wê were çêkirin. Hêjayî gotinê ku bi berfirehbûna êriş û dagirkeriya çeteyên HTŞ, DAIŞ û dewleta Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê, Ehmed Kerkûkî wek ciwanekê yê Kurd ê leheng yê bajarê Kerkûkê hemû sinûrên bi dest hatine çêkirin hilweşand û xwe gihand berxwedana dîrokî ya Rojavayê Kurdistanê. Şehîd Ehmed li gel komeke ciwanên azad û welatparêzên bajêr bîstê çileyê tevlî seferberiya li Rojava bûn. Li gorî daxuyaniya Komîteya Seferberiya Rojavayê Kurdistanê roja 27 çileyê li eniya berxwedanê ya li bajarê Hesekê şehîd bû. Belê şandeyeke hunermend û rewşenbîrên Kurd yên li derve serdana Rojavayê Kurdistanê kiribûn ku ew şande îro serdana Pakrewangeha Şehîd Delîl Sarxan a bajarê Qamişlo kir. Şandeyê diyar kir ku yekîtiya gelê Kurd erkeke dîrokî ye û berpirsyariyeke exlaqî ye. Şandeyeke hunermend û rewşenbîrên Kurd ji bo piştgiriya berxwedana gel û tevlîbûna seferberiya giştî serdana Rojava kiribû. Şandeyê gera xwe bi serdana Pakrewangeha Şehîd Delîl Saroxan a li bajarê Qamişlo domand. Şande li Pakrewangehê ji hêla rêveberên Meclisa Malbatên Şehîdan ve hate pêşwazîkirin. Di gera nava goristanê de peyama xurt ya yekgirtinê ji bo giyanê şehîdan hate dayîn. Îro jî niha rolekî wisa mezin niha nav û dengê Rojavayê Kurdistanê hemû derê dinyayê bela bîye vana saya. Şehîd Delîl Saroxan li bajarê Qamişlo li vê goristanê hevalek ji Bakur e, şehîdek ji Bakur e, yek ji Başûr e, yek ji Rojhilat e û yê Rojava ev isbat e ku Tevgera Azadiyê tevgera Kurdistanê ye. Tenê wezîfeyekî me heye êdî em ê xeyalên şehîdên xwe pêk bînin. Dikin û heta bangawaziya me ji bo hemû hêzê Kurd bangkenekê dikin. Gelê Rojava em li ser navê hemî şehîda dibêjin spasiya we dikin. Lê divî bi hem bibin yek, divî bi em li dora maseyekê bigihên yek û em ji bo Kurdistanê çi xizmet pêwist e. Gerek em wê bikin. Ba خوێنەگە شەی ڕژایە ناو گوڵ بە دوا هەناسە بە دوا زەربەی دڵ بەو خوێنە گاشەی ڕژایە ناو گوڵ بەو ئێسکە پاکەی تێکەڵ بە خۆڵا. Serokê berê yê Partiya Karkeran ya Îngilîstanê Jeremy Corbyn ji bo naskirina statuya Rojava pêşnûmeyek pêşkêşî Parlamentoya Îngilîstanê kir, 28 parlamenteran jî piştgirî dan pêşnûmeyê. Jeremy Corbyn mijara naskirina statuya Rojavayê Kurdistanê xist rojeva Parlamentoya Îngilîstanê. Corbyn bi armanca parastina rêveberiya xweser pêşniyarpirsek pêşkêşî parlamentoyê kir. Heta niha 28 parlamenteran piştgirî daye pêşnûmeyê. Ji hemû partiyên li parlamentoyê wekîlan piştgirî daye pêşnûmeya Körbî. Di pêşnûmeyê de tê xwestin mafê civakî û siyasî yê gelê Kurd bê naskirin. Di pêşnûmeyê de tê destnîşankirin ku ji bo naskirina ziman, nasname û xwerêvebirina Kurdan li distûra bingehîn a Sûriyeyê cih bigire. Jeremy Körbî helwesta gelê Kurd silav kir û got, Daxwazên rewa yên gelê Kurd û nasnameya Kurd li Tirkiye, Îran, Iraq, Sûriye û welatên din gelek caran hatine tepisandin. Li Tirkiye, Sûriye, Îran û Iraqê pêwistî bi naskirina mafê gelê Kurd heye. Kirby ev bang li gelê Kurd kir. Li hemberî hovîtiya êrişên leşkerî ku bi salan e li gelek deveran bû sedema mirina gelek mirovan, ji bo parastina gelê Kurd em bi hev re bixebitin. Ji bo Rojava em bi hev re bixebitin û bi hev re biparêzin. Ez piştgiriyê didim gelê Kurd. Her piştî êrişên hikûmeta demkî ya Şamê yên li ser Rojavayê Kurdistanê çeteyên DAIŞ'ê bo Iraqê tên veguhestin, Bexda dibêje heta niha 450 çeteyên DAIŞ'ê hatine veguhestin û van çeteyan beşdarî sûcên nava xaka Iraqê bûne. Wezareta Karê Derve ya Iraqê têkildarê mijarê hejmara çeteyên DAIŞ'î ku ji Sûriyeyê veguhestine Iraqê û pêvajoya darizandina wan de daxuyaniyek belav kir. Hate ragandin ku heta niha ji 7000 çeteyên ku biryar e ji Sûriyeyê veguhêzin Iraqê 450 çete derbazî nava Iraqê hatine kirin. Piraniya çeteyên DAIŞ'î ku di zindanên Sûriyeyê de ne û nehatine veguhestin jî netewên cuda ne. Wezaretê da zanîn ku desthilata dadweriya Iraqê li gorî yasayên navxweyî darizandina çeteyên DAIŞ'ê ku ji Sûriyeyê veguhestine Iraqê pêk anî û hatiye îspatkirin ku beşdarî sûcên li nava xaka Iraqê bûne. Li gorî daxuyaniya wezaretê, çeteyên DAIŞ'ê yên ji Sûriyeyê hatine veguhestin eger beşdarî sûcan nebûne wê ji bo navendên çaksaziyê werin şandin. Nûçeya me ya dawiyê jî her têkildarê kirin û zextên hikûmeta demkiya Şamê yên li ser xelkê Sûriyeyê ye. Bi sedan mamosta li Tartusê ji bo şermezarkirina biryara hikûmeta demkî ya vegerandina wan bo deverên wan yên berê û astengkirina Nûkirina girêbestên wan çalakiyek li dar xistin. Li ber biryara Wezareta Perwerdeyê ya Hikûmeta Demkî ya derbarê vegerandina mamosteyan bo deverên ku berê li lê dixebitîn û astengkirina nûkirina girêbestên wan yên mamostetiyê bi sedan mamosteyan li Tertosê îro Çalakiyek li dar xistin. Mamosteyan pankartên ku biryarê şermezar dikin bilind kirin. Mamosteyan bi yek dengiyê gotin na ji biryarên neheq re. Em ne daxwaza zêdekirina mûçe û ewlekariya kar dikin. Mamosteyan diyar kirin ku ew xwedî ezmûnên mamostetiyê û bawernameyên zanîngehê yên pispor in. Her wiha tirsa xwe anîn ziman ku ew rastî zextê werin da ku ji karê xwe îstifa bikin yan jî li deverên dûr û mûçeyên kêm kar bikin. Belê bînerên hêjam li vir digejîn dawiya bultena xwe ya saet heftan û dibêjîn heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.